Siba we bi xêr guhdarên delal. Ez Seyran Ehmed Zêkoşeya Teknojiyan ji we re pêşkêş bikim. Di xeleka me yê îro de bi me re ye Ekrem Derwîş pisporê çakkirina komputeran li bajarê Qamişlo. Wê ji me re bide xuyanîkirin bê çawa bandora germbûna komputer yan laptop li ser giranbûna wê heye. Wê çawa ev kêşe bê çareserkirin. Merheba, ez Ekrem Derwîş im. Karê me siyana kompûtera û laptopa ye. Îro ez dixwazim ez çend mişkilena ji we re bêjim belkî bi we re gelekî derbas bê. Mişkilê laptopa ana vê fetrê gelek gelek tên ji me re dibêjin bê kompûtera min giran e û min fermitandiye û adaî tune. Timî ez ê çend pirsa ji wan kim ez ê bê ev kompûterê we germ dike ya na bê na wela germ nake ez dibêjim wana disê xwe bidin alî merwehê bayê germ tê ya nayê. Ev mişkile gelekî war de gelekî tê ji ber xatirê nîzamê tebrîdê di laptopa de bi şekil am misfak tê de heye merwehe misfak tê de heye gelek tozê digire dibê tebeqat bê tebeqat ne çik nehêlê tebadula hewayê çêbê tebrîd kamil çêbê. Wê çikê wê germ kirin wê kerşaşê germ kê wê mualic germ kê. Mualic ew ya weke bi muherike esasî ye. Dihêlê dihêlê edaa komputer gilkî giran bê. Kum komputerek Core i3 ya Core i5 a ya baş her vê fetrê çi kes were komputera xwe paqijkirin jê re dibê. Paqijkirin ji aliyê merohê made made tebrîdê em dên ser mualic ji bo edaa xwe yê heqî bisên. Ji ber fî hal ev ev germkirin gilkî bimênê wê kertşaşê lê dê. Kertşaşê VGA, Kerşaşê golê da, teb'en vir wê bord sax wê ê avêtin. Bêhtirê laptopa, bêhtirê laptopa. Kerşaşa wa mudmec tê. Ev germkirina fetrak dirêj bimîne, wê zirarê li komputer kê yan laptop bike, wê komputer teqrîben ê avêtin. Û û qit'a herî biha komputer de bord e, bordê wê ye. Û kerşaşa wê mudmece tê de cuz'ek jê ye. Fe mesela tebrîdê gelekî bi merolê miqatebê hejê hebê ji bo xatirê komputer adaek baş bide. Û fêdekî bide û komputer jî teban newê avêtin. Fe tim mero di şidê esasî niqatna esasî dinere daîma tim bê komputeran germ dike germ nake. Dimlê vê mişkila mezin de daîma komputer laptop ku me danî jî çênavê em dên ser cilika yan betanîye yan çîkê hewa nastînê wê germ bike. Hin bi hin germ bike wê tedariyê dike. Şîretê min ji vê nuqtê ji bo telafiya vê nuqtê karibe yanî merkezekî komputer hebe bes were nebe komputeran xerabe hebe wela germ dike bê mesela te birî dijmin hel bik ji ber zirarê vê yanî fetra hebînî meşaklê laptopa pir in gelekî. Ji bo tecawiza vê mişkilê bikin wek bêje merwehakê têxin bin da yan din cîkî bilind hewa lêxê ji bo tebadile herarî ji bo xatirê ev mişkila nemînê.